parça kirin di parça ki tenê de jî bihtir parça dibe û dîsa em vegerin bêjin pizgirêk li ber pizgirêkekî çandiye bihtir ji xwe heger pizgirêkekî siyasî bê heger pizgirêkekî dîrokî bê heger pizgirêkek aborî bê bihtir çandiye ji ber çareseriya eva êş û derdûva nexweşiyên hene nayê çareserkirin di alîkî durist û rast e. Li ber gelek rikberî heger em bêjin xwestek ji Kurda têne xwestin belkî hinekî miho û civata xwe jî li bin guhê hevdû jî bikeve destpêkê Kurd gerek banga xwe ya heger seqafî bê heger dîrokî bê li hember gelek perestgehek û civatê de hatîne danîn durist bike wekû perestgeha olî wekû yanî muqeddesatên dînî muqeddesatên dîrokî jî yek û serê Kurda da hatîne çandin heta wekû îro jî Kurd ji bingeha xwe ya olî ya berê ya ku heger niha em bêjin baweriyên Kurda yê zeredeştiyê bin ew baweriyê ku li ser çermê 12,000 genî gor jêderên dîrokî 12,000 heger gameş heger ga heger çêlek hatibê nivîsandin mixabin ew bîr û bawerî hemû hatine wenda kirin meletê Kurd bi çandek dî olî hate xwedîkirin mixabin heta wekû îro jî em nabêjin ziman û mejiyê Kurd ta wekû niha jî ew xwazê ku her tinekî di civakê de bi gotinê xwe bi bîr û baweriyê xwe bike û her wihayê siyasî gor wê çandê wa bîr û baweriya bi kar guhertinê henê bike. Lê ev girêdana henê ji ber terezuya wê mîzana wê nedurist e dilmezînî yek li ser hesabeyekî tê kirin ev nemaziye yanî fennil xîdaa hin dibêjin siyaset ji gotina ji xwarandina hespa hatiye heta ku karibin li wa swar bin ev hemû tê nas